Girtin yan jî awayekî neyasayî revandina welatiyan ji aliyê taybetî jî çekdaran ve li wan grûpan taybetî jî evên me yê maje pê kirî. Ev çend sal in berdewam e. Çarnivîsa sedan ji wan jî neyê diyar e. Gelek ji wan jî ji bin eşkenceyê weke ev kesên berî nûke jî me behs lê kirîn yên Efrînê ku dawî kes jî Silêman bûye canê xwe ji dest daye li bin eşkenceyê. Canê xwe ji dest din. Piştî eşkenceyeke zor. Zêdetir em vê mijarê biheskîn. Mistefa Şêxo çalakvanê siyasî ji Beyrûtê wê di gel me de be bi rêka Skype'î. Birêz Mistefa ev demê baş hîn vê mijarê çawa dinirxînin bi taybetî jî çawa ev mijar ji aliyê rêkxistinên mafê mirov ve tê temaşekirin. Rêya çare çi ye bi taybetî jî ji bo wî diyarkirina çarnivîsa kesên girtî? Belê şev baş te û temeşvayan hêjara mamoste Zelal. Ev Silêman Numan emrê wî 50 salî ye mewlîda 70 ye. Di dîroka 23 şeşa 2018 hat girtin. Lê mixabin duho ji saet 11 mirovê wî re telefon çûye ku werin termê mirovê xwe ji hepsa Raî. Berêz Mistefa nizanim diyara pirsgirêkeke peywendiyê li dev xwe dirûst bûye. Lê her ez behsa vê vê pirsê bikim taybetî jî yanê du sal û şeş me çarenivîsa wan çi neya diyar bî çi bersivek ji wan negehişte welatiyên wan. Hema em destpêkê wê bipirsîn ji ber çi ev kese têne girtin yan jî yanê têne revandin heta girtin jî ne yanê ne awayekê yasayî têne girtin têne revandin. Ez bar kim peywendî ne temam e gel berêz Mustafa. Deng baş nehat mamoste. Car bikin dubare Tamam, pirsyara xwe dubare bikim. Sedemên girtinê gela cara ne diyar in yan jî yanê hema mijarên siyasî ve tên kirin girêdan. Xwe jî welatiyên sivîl in renge peywendiya wan çi heta bi aliyekê siyasî jî ve nebe. Bo çî têne girtin, bo ji tên revandin. Divê li dest pêkê ev bê çareser. Mamoste hemî Belê mamoste hemî hemî girtîngehên Efrînê tên girtin. Peywendî gelek xirab e rêka Skype'ê bi taybetî ez ji bar dikim pirsgirêke bi rêya Skype yanî peywendî dema rêka Skype'ê ve gelek caran tûşî van pirsgirêka dibîn lê per awayekî be yanî Mijar gelek metirsîdar e, xeternak e. Rêkxistinên mafên mirov a divê dengê xwe bilind kir beramberî van karên neyasayî. Bi taybetî jî evên ku li Efrînê bi taybetî jî rû didin û girtina wan kesa bi taybetî jî di zîndanên yanî çekdarên ser Tirkiyê ve eşkenceyeke zor zêde heye. Yani ma tu bêjî heker heftane jî yani rojane jî nebe heftane jî me gul eşkence taybetî jî babetên wisa dibe heta digihe radeya kuştinê. Eger peywendî hat em ê berdewam bikin. Berêz Mustafa eger zêdetir behsa mijarê bike berdewam bike ji wê pirsyara min ji we kirî. Belê. Wek niha min xuya kirî hemî tawanbarên Efrînê yek in. Hemî dibin wek wîn girêdayî ne rêveberiya xweser a berê guna PYD de. Yanê çar sal in ew tawanbara li ser xelkên Efrînê nehatî dawîkirin. Roj bi rojê Kurd tên kirin wê tohmetê. Ev yek jî jî Şehîd Nûrî Silêman Numan yek ji wan tawanbara bû ku têkeliya we bi rêveberiya xweser a berê re hebû. Lê mixabin wî bazirganiya mazotê dikir di navbera Helebê û Nubilê û di navbera Efrînê li ber guzariyê xwe veşîn. Ji ber guzarê wî hemî li Helebê diişin bi tena xwe ne. Ji berê tawanbarên Kurda yek yanî gotina xwe yek e û ew hejmara teqrîben bî 64 di bin îşkence de tên kuştin. Ji ber wê jî heta wê Mewlîda Numan hat kuştin di bin îşkencê de. Û ev ê mayî di girtîgehan de çi meselen zanyariyek digehte destê we, digehte malbatên wan, rewşa wan di zîndanan de çawa ye, serederiya wan a digel zîndaniyan çawa ye? Carna carna têkelî em karin bi xwe de ne wara bidin bisînin rewşa wan çawa ye. Yani em ke munazame em nikarin teamul bikin bi wan re yan em dan wan dişê zindanê de bikin. Ji ber ku qedexe ye. Yani heya meselen ev rehmetî Silêman heya sal û nîv kê xwedanê wan nizanîn yani ew van ke ew kirî. Hin telefon dikirin xizanê xwe du deqa sê deqan dikirin û dawî pê dihat. Jimara temama zanyarî heye nûke çend awayekî ne ne asayî şêweyekî ne asayî çend girtî hene eger we jimare vê hebe nizanim zanyarî we hebin. Tev di navbera 1600 heyan 1700 heyan niha di hepsa Di hepsa opozisyona Sûriyê û Tirkiya de ne heyan. Heyana çare serê wan nexuya. Tamam. Rêz Mistefa Şêx û çalakvanê siyasî bi rêya Skypeê hîn ji Beyrûtê di gel me de bûn. Gelek spas bû. Spas ji bo te. Her bijî.